Li Cemil Bayram piştî pevçûnên du roja yên di navbera çalakvan û hêzên ewlekariyê da bi dildarî kolanên bajarê xwe paqij dike. Ew dibêje ku wan bi van çalakiyan mafên xwe yên demokratîk kar anîne lê bajêr qirêj bû û ew jî niha bajarê xwe paqij dikin. Tabii maveki me demokratik bu, hakkı vani bu, millet irada xudan derkev u az gelek bu xabatavcı salav u hürmet. Neji bajarê xwe paqij. Tabii nejiyan bajarê xwe paqij etkin, inşallah me hiç temiz kin. Ji bo paqijiya bajar hejmarek saziyên sivîl, partiyên siyasî û rûnişvan bi dildarî xebatane dest pê kirin. Di nava ve rêxistinan da oda endezyarên Wanê, îmo Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî, hevbajarvanên Riya Armuşê Canan Uzunay û Cevdet Altunda ku nû hatine bijartin û tevî ku bi awayekî fermî dest bi kar nekirine, kolanên bajêr paqij dikin. Nevzet Abo ku bi dildarî beşdarî xebatên paqijiyê bûye, dibêje ku wan bi xwe qirêj kir û niha jî paqij dikin. Me dengê xwe dünyayê belav kir û ev du roja em ser pê xwe bûn, şevê roja em nenivîstin. Bo dengê xwe, bo jiyana xwe, bo gelê xwe me hemû tiştê xwe kir. û îro jemê hatin ji xwe re temîzlik dikin. Vê de ji xwe re derê dikanê xwe, derê bajarê xwe em temîzlika xwe dikin. Em serfirazin bo hindê keyfxweşin, spasiya hemû ji xwe jî dikim. Piştî xwepêşandanên du rojan Lîjna Bilinda Hilbijartinê YSK'yê biryara xwe ya roja yekşemê paş vekişand û duh roja çarşemê biryar da ku ew dê mazbataya hevbajarvanê Wanê Abdullah Zeydan bide. Piştî biryara YSK'yê li bajêr xwepêşandan sekînîn û carek din pîrozbahî dest pê kirin. Alîgirên Dem Partiyê du rojan li kolanan sekînî bûn û xwastibûn ku xwepêşandanan li derbixin. Lê hêzên ewlekariyê jî bi sedema qedexa walîtiya Wanê destûr nedabûn û êrişî xwepêşandanan kiribûn û hejmarek kes zêde hatibûn desteserkirin û birîndarkirin. Rûnişvanê bi navê Reşîd Zîrek got ku wan bûyerên pir xirab jiyan kirin, lê dîsa jî keyfxweşin ku çi kesê canê xwe ji dest neda. Valla hevcey netkir gerek ev tişte şey ne bu baya ev millete gele vad dikana vad tişte gele zarar did gele tişte ke nexweş bu disa baş bu bir bela bir kaza kuştu ne çi bu İnşallah Rabbul Alemin aveki va girir da biket hedi ev şule ev nexweşiye nav millete çi ne bin em spasiye xalki vani jitken hemya jilber xoda ju hemya jî vicdani şeref namus bir bela bir kaza zarar ne da milleti xwe halqi xwe hemmi serfirazî herkese ki vê dikanê xwe vekirine em spasiya hemmi kesê etken. Hêja birxistinê ku di sû êkê adarê roja hilbijartinê da serokê rêxistina Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP yê Wanê Emre Güray serî li YSK'yê dabû û îdia kiribû ku li gor qanûnan mafê hilbijartinê yê Zeydan tune û daxwaz kiribû ku mazbataya Zeydan bidin namzetê wan Abdullah Arvaz. YSK'yê ji ev daxwaza we anî cih û diyar kir ku ew dê mazbatayê bidin Arvaz. Alîgirên Dem Partiyê jî derketibûn kolanan û li hember vê biryarê xwepêşandan li darxistibûn. Piştî îtiraza parêzerên Zeydan duh çarşemê YSK'yê jî biryara xwe vegeriya û biryar da ku ew dê mazbatayê bidin Zeydan. Bi vê biryarê li bajêr xwepêşandan sekînin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.